Hevalan werin xwarinî amade ye. Bismillah. Ya Allah da dest pê bikeyn. Êk xulek êk xulek. Da silav bikem û belav bikem. Evro digel hevjîna xwe mêvan bûyn. Berê xwe bidenê hevalan. Zarokê me çawan yariyan diket. Wêneyên xwarina wî û mala wî û xweşiyên wî story û sosyal medyaya tijî kirî. Ya seyr e bi rastî. Geleka seyr e. Em yê dibûne êxsirên like û komentan û kêmekî amay ku hindek ji dîndariya xwe ji bo nav û dengiya xwe bikar bînin. Vêca bi navê hicaba şer'î bît yan bangxwazê serdemî. Li bîrê hewe bît. Xweştiviyê me sallallahu aleyhi we sellem dibêjît. Nî'metên xwe veşêrin, çunkî Xudanê nî'metan hesîdî pê diête birin. Subahê eger tu çavîn bûy, yan sihir li te hate kirin, tûşî belayekê bûy, lomeyê kesê neke, tu bi xwe eger bûy. Çendan kes xweziya bi wê nî'metê dixwazin ewa te hey. Hişyar be. Hindî dua li te diêne kirin, hin dua bo te nayêne kirin. Jiyana xwe ya taybet ciwantir bikin digel xêzanên xwe, ne di nav sosyal medyayê de.